Li ser mijara serdana Mike Pompeo bo welatên Rojhilata Navîn û stratejiya Amerîkayê birêz Wehîd Ebdulqadir şirovekarê siyasî bi me re ye ji bajarê Dubey li Îmaratê birêz Ebdulqadir dem baş. Mike Pompeo û Amerîka jî berpirsên Amerîkî berdewam dibêjin ku stratejiya Amerîka nayê guhertin li Rojhilata Navîn de. Bi zelalî ew stratejî çi ye? Demê te baş be kak Cafer û yê temaşevanê te jî. Di baweriya min de gol ev guhertinên ku îro li herêmê de têne peydakirin, mirov xwe jê dinasê ku plana yekemîn mumkin e ya a ku nêrîna min de cura Sûrî hinekî sar dibe ku derbasî plana di duwa bê kirin, ew plan jî xweş berpirsiyarên Amerîka dane xuyakirin ku wê berê wan li Îranê û cureyê destdirêjiya wî ku li herêmê tevî tê kirin. Ji ber vê babetê mirov dibîne hin çûn û hatinên berpirsiyarên mezin ê Amerîka bi rastî li herêmê têne gerandin. Yek jê weke ser du şaxa mirov dinasê yê şaxê Bolton ê ku dixwaze hinekî cura Sûrî bêxê di destê xwe de li hemberî wê jî hatina Pompeo li heşt dewletê rastî herî giran giran di herêmê de û berê xwe daye ku hevpeymanekî xurt bi eşkereyî dibêje çêke ji bo destdirêjiya Îranê di herêmê de hinekî. Li hember Mike Pompeo û John Bolton, Mihemed Cewad Zerîf jî heye, Şamxanî jî heye yên desthilatdarên Îranê ku ew jî li gel hevpeymanên xwe li Asya digerin weke welatê Hind, weke Çîn li wan welatan ew jî dibêje em ê xwe xurt bikin. We bi vê bi vê hevrikiyê yanî Amerîka wê bikaribe bi temamî rûbirûyê Îranê raweste yan jî hêzên Îranê vegerîne bo nav sînorên Îranê de eger Rûsya, Çîn û Hind li pişt Îranê bin? Tu zanî Kak Cafer bi rastî di berê de jî ev xwe xwe vê nêrînekî me ku pêl ewên gavên ku têne avêtin Bi erebî em ez bi xwe jê re dibêjim istidraca mumenhec yanî ango gavên ku bi rastî bi bîr û bawerî têne avêtin li hember wê ne Amerîka tenê bê jî mumkin e tiştin têklîn gelekî kûr hebin vegere heta demê rejîma demê ku Obama li ser desthilatiyê li Amerîka de ew jî wê ku ino wirde wirde ga weke çi Tirkiye bê çi Îran bê bikişînine heger em bêjin Sûriye û piştî wê pê de meselen ew cure derbasî heta Îranê bibe teban ne Îran tenê jî wê gava wê gelekî dirêj be heta ku bigihê rojhilata herî dûr çi em bêjin Pakistan bê an Efxanistan bê an heta ew komarên berê ê ku bi Sovyet re bin jî lê bi rastî di rengekî wê bêne kirin ku ew em bêjin fewda têkilhevîkê gelekî xurt çênebê û ji bin seyterê jî dernekevê. Ji vê bi rastî wê Îran gelek alozî kirine li gelek cihan. Belê. Lê lê nakokiyek di navbera welatên Kendavê hene yên Erebî. Bo mînak diyartirîn nakokî nakokiya Qeter û Siûdiyê ye yan jî şerê ku li Yemenê heye bi ser du bereyan de dabeş bûye. Yanî welatên Erebî yên Kendavê wê demê wê nakokiyên xwe bidin aliyekê ji bo ku digel Amerîka rûbirûyê Îranê bibin. Gotina Pompeo li Dewheyê bi rastî weke ew jî navnîşanek bû weke ku te jî da xuyakirin. Mesela ku no ev cureya ku di nav dewletên Kendavê de hinekî weke dibêje înîkasa wê heye li ser ev hevpeymana ku Amerîka dixwaze pêk bîne lê di baweriya min de weke dibêje dijwariya an xetera Îranê li ser herêmê û destdirêjiya wê li gelek ciyan di hundir wê kendavê bi xwe de jî wê ev têkilheviya di hundir wê kendavê de li ber wê wê sivik bê. Yanî di baweriya min de pêşerojê de cura di hundir wê kendavê bi xwe de mumkin e gavin ji bo jê derbas bibin wê bêne avêtin kongira ku berî demekî li Riyadê çêbî ya GCC yan dewletên herêmê me dî nûşandek ya Qeterê jî hat wê dê. Di baweriya min de gavên ku têne avêtin îro hebûna Pompeo. Wê bikare tiştnê xurt peyda bike, bi rastî bibe Yek ji mijarên ku ev pêtirî salekê ye tê gotûbêjkirin yan tê behskirin, gotegota wê heye ku NATOyeke erebî wê çêbe ji bo ku rûbirûyê Îranê bibe. Tişteke wiha emelî ye yan eger heye di demeke nêzîk de hêzeke weke NATOyê, NATOya erebî çêbibe? Di bariya me de yanî nimûnek jê piçûktir heye, nimûnek jê piçûk heye di va rojan de li Yemen yanî berî salekê du salan em pê dizanin leşkerê Sûdanî hene yê Misrî hene gelek hene weke grûpek em yê ku tê naskirin bi navê Tehalufa Erebî îro li Yemenê heye ev mumkin e bêhtir gewretir bibe an meztir bibe û hin hêzên dijî têkiliyê wê bibin û nimûna wê jî ya gelekî xurttir mumkin e an dewra wê jî ku em li parçeyên yê Sûriye bibînin jî. Birêz Wehîd Abdulqadir şirovekarê siyasî Birêz Welîd Abdulqadir şirovekarê siyasî gelek spas ku ji do beyt û bi me re bûyî.